Piştî ragihandina seferberiyê ji bo berxwedana Efrînê û ji bo şermezarkirina êrîşa dewleta Tirkiyeyê û komên tundirew yên pêr girêdayî li ser gelê Efrînê û armancgirtina wan ji sivîlan re bi dehhezaran şîniyên bajarê Qamişlo derketin xwepêşindaneke şermezariyê. Tê de xwepêşinderan tekez kirin li ser piştevaniya xwe ji berxwedana Efrînê re. Derketina me îro du rojê me micadan em kolanan e ji bo ku em destekê bidin miletê xwe ya Efrînê ji ber ku Erdogan û ew dagirkeriya wî ser Efrînê û dixwaze miletê me qir bike nikarê bi me ji ber vî tiştî em hemû îro du roj li kolanan e û em dernakevin ji kolana heta ku serkeftina Efrînê em nebihîzin. Xwepêşinderan berê xwe dan avahiya YON'ê. Û li wê de konekî mangirtinê vegirtin û daxwaz ji civata navdewletî û rêxistinên mirovan kirin ku kuştinê li ser gelê Efrînê rawestînin. Em dewletê alemê ê ku bi navê demokratiyetê ban xwe dike bi tundî em wana şermezar dikin. Ma qey eceb va zaroka, va jina, va yextiyara nabînin. Hemûçkî dixin xizmetê bercevendiyê xwe. Însana difiroşin bi pera. Yanî eyb ji war e ku bi navê demokratiyetê îro ban xwe dikin. Bela mafê mirova bên bên binerin li qatil ama zarokê biçûçik çi gunhê way ku mêjiyê way îro li erdê hatî belakirin. Yanî kanî mafê mirova. Em van dewletên navnetewî şermezar dikin û ev ê ji wan re dibêjin hiqûq la însan em wan jî şermezar dikin û ev dewletên ê la îslamî yê ku wilo sekinîn me diferijin. Û dibînim çawa bajarê Kurda bajarekî û qaşo ew jî dixwe dikin Îslam em jî misilman in bajarê me dagir dikin li me dinerin tendîd nakin û timamê wa diferijin û ji dewleta Tirk re nabe çima te êrîşî vî gelî dikê te êrîşî sivîla dikê te ev sivîl giş kuştin te bajarekî ser serê wa dixistin. Artêşa dewleta Tirkiyeyê û komên tundirew yên pêr girêdayî weke Cebhetul Nusrayê û bermayên DAIŞ'ê di êrîşa xwe yî ser gelê Efrînê dikeve roja 52yemîn de. Û di vê êrîşê de her derê armanc digire û jiyana milyonek kesê sivîl li Efrînê di bin metirsiyê de ye. Dara Berekat, Kurdsat News, Qamişlo.